Salê 2003 di nav xebatê ciwana de bûm. Hatime girtin. 2003 bi îtirafê hindek yên dewleta Tirk li ser wa şert kiribû ku bi yasayê pişmanî bêne berdan, şertê ku li ser min îfade bide. Bi ser wa îfadê dûzmece ez hatim girtin. 2005 mehkemekê de pêşî biryarê berdana min hate dayîn, paşê dîsa îtirafçiyê taze înandin li ser îfadê wa sala 2009 cezayê muebetê min hate birîn. 2003 heta 2014 ez li hefsê bûm. Bes wa 12 sala da işte zindanê Mûşê yê Wanê, Fetipiyê Wanê û herî dawî jî li Qalqandere Rîzê ez mam. Sala 2007 li zindana Fetipiya Wanê savciyê hefsê nêzîkatiyekî zêde xirab li hemberî me bû. Ne ku weka mehkûmekê tenê weka faşîstekî dijberî Kurda bû. Heqaretê giran li me kirin. Ew çaxê min li gel hevdîtin dikir li ser navê hevalên zindanê. Ji ber heqaretê tu êdî min xwe negirt, min qesta kuştina wî kir. Teqrîben 40 roja ez ketime hucrê. Ew li ser wê dawayê jî hukm 18 sal bû min dixwastin. Lew çaxê dema ez kiribûme hucra da di nav xwarinê da jahriyek dane leşê min. Yani ew raportên ku xestexanê Stenbolê Cerrahpaşayê ew derket ku jahrî dayne leşê min. Piştî 2007 nexweşî bi min re derketin. Êdî min nekarî rabim ser pêya. Yani hind hevalê du çaxê li Fetîpiya Wanê diman, êsta vê gavê li Hewlêrê li Silêmaniyê jî jiyan dikin. Yani ez bi dest radikirim tanî. Carek da leşê min ket. Êdî min nekarî xwarin bixwim, nekarî xew bikim, nekarî rabim rûnim. Yani şev û roj di nav azarê da bûm. Em nedibirin xestexanê, tedaviyeka durist nedikirin. Ji xwe dizanîn ka çi bûye. Her dibirin digo iltihabatê girtiye. İşte êşê normal e. Yani kontroleka wisa zêde nedikir ku bizanin derkevî ka çi ye. Herî dawî 2013 li ser daxwaziya Serok Apo ew wextê çareseriyê bû. Serok Apo gotê gereke hûn bê şert û merc hevalên me yê zindana yên nexweş berdin. Ew çaxê yê ku dosya wa li gor tiba edlî û li gor doktorên Tirka êdî mecalê wî yê jiyanê nemaye. Biryar derket ku berevî Stenbolê bikin ku biçine edlî tipê ji bo bêne tahliyekirin. Ew çaxê em nêzîkî sê hevalan birine Stenbolê. Yani her we bû ku eger ew pêvajo dewam kiriba hevalên nexweş yê dijî pey der pey tînane wê derê. Ew çaxê em berdan ji bo nexweşiyê bes pêşiya ku me berde ji xwe çar car edlî tipê biryarê nexweşxanê red kir. Li gel hakimê her dawî da edlî tipê jî got gere ev mirofe bête berdanê li sicnê bi tina serê xwe nikare jiyana xwe berdewam bike. Diçû hakimê savcı digot ew ji bo civakê talûke ye nabî bête berdan. Ew çaxê biryar girtin li nexweşxanê Cerrahpaşa qata binî du xulfe têk birin weka hefsek biçûk çêkirin. Cihek bo min cihek bo eskera. Teqrîben sê heyva ez li wê derê girtim. Ez bi şiklekî derveyê insanî esker û gardiyana ez di nav bataniyekê de rakirim dana me derê xestexane derê hefsa Stenbolê ya RTP'ê dana min ser tanişta rê. Ew çaxê xwîşkek min li Stenbolê îş dikir hemşîre bû. Min bi rêya mirovek ku li ser cadê derbas dibû min rêya wî telefon kir xwîşka min hat li gel zavayê me ji wê derê hildan birime malê. û he eynî şevê de ez birim nexweşxanê Cerrahpaşa razandim. 20 rojeka li wê derê ez piştî razandim. Li ser daxwaziya min min gote doktorê ez dixwazim tu misadan bike ez biçim bajarê xwe. Ji bo şeş heyva ez hatibûme berdanê yanî navberek dabûne hukmê min. Wi demî de ez piçek ser xwe ve hatim. Ji xwe heyvê yanî pênc heyvê min temam bûbû. Sê çar cara hakimê wa daxwaziya min kir. Min ji got li Culemêrgê me Stenbolê gava ez hatim ez ê bêm. Ez dema çûme Edlî Tipê gotin baye tu rabûyî ser piya biçe em ê biryarê lo hakîme bişînin wê biryar bî. Yanî wê çaxê min fam kir ku zaten ew pêvajo jî pêvajo jî hindek dîsa têk çûbû. Min fam kir ku wê biryara girtinê derkeve. Ew çaxê ez yekser li Stenbolê li oçaxê sar bûm hatime Kurdistanê. Wanê min sera malbatê da û şevek da derbazî ku bên bû rexê başûr bû. Serê 2015 ez hatim li Hewlêrê cih bûm. Û heft sal bû jî min li Hewlêrê jiyan dikir. Li wê derê min xebatê HDP'ê dabûm her dîsa. Nûnertiya HDP'ê bû. Yani va heft salê ku me li Hewlêrê jiyan kiri her tim Zixt û te'da û gefêt qedepê li ser me kêm nedibû. Yanî her ku tu biçî ji bo îşekî fermî jî ji xwe qebûl nedikirin, çê nedikirin. Salê belkû deh car hebû gazî dikirine asayîşa nabî tu biçî HDP'ê, nabî tu biçî meşekê, nabî tu dengê xwe derbixînî, tu li vê derê bê îqame jiyan dikî. Yanî Îqame hiç nedan te? Na na îqame nedan. Nedane me ji xwe wereqê UN'ê jî qebûl nedikirin. Digot hîn vê derê bes weka mêvanekê ne li bêdeng bin eger em ê derbixin. Xwe her firsatekê yê parastinê û asayîşa giştî gava dihatin tu di cihekê didîti an tu gazî dikirin an li ser meselekê tu biçî asayîşê li her wê derê tiştê ku yekem digotin digot Gotina me bike tu çi bixwaze em ê bikin. Gotina wa çi ye? Li gel mîta tirkan e tu sîxorî pê re bikî. Sersala derbasbûyî hevalê Metîn Adugît xelkê kampa Mexmûrê bû. Ew ji ber ambargo li ser Mexmûrê hati danandin, heval neçar dimîne tê Hewlêrê ku bi xwe îş bike, debara xwe pê biderxe. Diçîte mala xizmey xwe, li wê derê xwedanê xanî dibêje eger li vê derê bimîne gereke biçe asayîşê qeyda xwe çêbike. Dibê baş e. Diçine muxtar, muxtar wereqê dide pê, çîta asayîşa mehelê, asayîşa mehelê dibê here asayîşa giştî. Çîta asayîşa giştî li wê derê ku dizanin yê Mexmûrê ye, yekser digirine bin çava. Piştî digirine bin çava roja sê destê xwe yanî qetil dikin. Destê roja sê destê we de tête qetilkirin, cenazeyê wî teqrîben 75 roja ji malbatê hate veşartin. Gotinê we ew bû, gotê eger hûn li gor dilê me bixwazin, sibehê siharê em ê cenazeke derbazî Tirka bikin. Na got em ê bidene we bibin veşêrin. Me ji got wê cenaze biçe Tirka. Xîz jinka û dixwaze biçe bibe welat memleketê wî. Ê got baş e. Wereqek danîne ber dayikê gotê ew ê Îmza bike. Me jî nizanî wereqê de çi ye. Min got ew çi ye? Got ku îşte mêrê wê ye dizane hatiye cenaze bilkir. Me got gere em bizanin ka çi dinivîse. Min got dayik îmza neke. Telefonek bo min hat. Gote min got Hesen Nadir got ez asayîşê parastinê li te digerim. Gotê xwe li ji xîzanê xwe re jî nebêjî. Yanî ji hevala xwe re jî nebêjî heta saetek dî kêmî saetekê tu li parastinê bî. Min jî got parastin çi ye, tu kî yî, bo çi dêhim? Got tu nizanî parastin çi ye, min got nizan. Got were asayîşa giştî, ez ê niha telefonê bo vekem, gava tu hatî wê derê ew dê te hîn. Min got ez nam. Got tu nayê, got ez dê niha yêm ser mala te de girim, got ez zanim çi tînime serê te. Min got wele li mala xwe me. Min got li mala xwe me tiştekî we nekiriye tu bêje, were kerem ke heke tu hatî ser malê de bi zorê jî dibey dibe. Ez bi nayê. Wele ez neçûm. Min biryara xwe da ez çûm mindal ve ketim meqerê UN'ê. Min got ez dernakevim rewşekî wisa heye. Heta berpirsyarê tew hineyên. Teqrîben saet çarê êvarê berpirsyarê UN'ê yê Hewlêrê hatin. Me li gel danişî min rewş jê re got. Hindek dengê we yê asayîşê qeder pê deman min geriyabû gef kiribûn ew kiribûn ew jî li gel min bûn. Min ew jî danê û min mesele ji binî heta serî jê re got. Ê got baş e got niha dê li gel qese kem, li gel wezaretê bo te dê hîmayê çêke, sibehî dîsa were. Berî wê jî du cara yanî 2008 û 2009 du cara got nemiş Hewlêrê derkeve. Min rasterast gotê min got ez dernakem ne axa bavê kesê ye û hîn parçê min hindî guhê min bikin jî ez dernaçim. Yanî her digotin. Yani her cara ku digotin te were li gel me û mîta tirka. Çi mîta tirka jî li gel dihat didanişt. Yanî diyar bû ku tirk bû hîç qese jî nedikir. Eger berî 21 biryarê xwe bidê li gel me hevkarî bikê. Em lêre ne. Eger nakey 21ê tu li Hewlêrê nebî. Paşê nebêjî an hewe çima ev xedr û zulme li min kir an ev bi serê min dihat. Got heq mafê te yê jiyanê li Hewlêrê nemaye. Ez jî ew çaxî teqrîben şeş heyva her li mala xwe bûm. Yanî diçû min elemînyon û têl baqir berev dikir, dibir difirot îdara xwe û mindalê xwe pê dikir. Ji xwe ber tirsa we kesê jî nediwêra îş jî bide min. Heta welê hatibû yanî tirsek li dilê ewa çêkiribû. Min hîç pê ew nekir. Ez li halê xwe dabûm, li ber mindalê xwe çûme îşê xwe û çûme nûnertiyê û dihatime malê tiştek dî nebû. 22 11 2021 telefonek ji asayîşa Şêx Ehmedê bo min hat. Berpirsyarê wê yê dildar bû. Gotê midûrê gotiye sibehî beyanî bila biçite daîreyê îqamê bi mal û mindal ve ji ber kêşeyê îqamê dê bû çareseriyekî çike, îqamê we dê çikin. Ji xwe ew 20 rojek bû îqama hevala min me got bila nekevîte xira me, em mecbûr man. Bû wezê xwe da me bi qer û ew me çêkir. Nêzîkî 600 dolar ji me standin ji bo îqamekî me avûqat. Me got bila kêşe dernekevîte. Wala min gotê îqama hevala xwe min çêkiriye. Got ne mişkîle ne ya mindalê te nîne ya te jî nîne. Wê hem wek malbat bi we yek îqame çêbike. Min jî got baş. Em 23 siharê 23 11 siharê ez û mal û mindal ve ez rabûm çûme daîreyê îqame. Ketîn ewa gotibû biçiye xulfê heft layê esîr. Yekî navê esîr bû. Em çûne wê derê xulfê heft Esîr gotê ev. Ku min navê xwe got ka danişe gotê tê me. Çû hat neferê çek li gel xwe îna. Nefera li derî man. Gotê pasaportê te yê min dala min pasaportê hevala xwe û zaroka dayê îqama wê min dayê. Ku ya te min got ya min wereqa yanê ez penaber im. Zarokê min li ser pasaportê tên û diçin bes ez li Tirka Min hikûm xwariye, siyasî me, li vê derê jiyan dikim. Ev e 2015 were jî li ser ev vê wereqê xanî digirim, jiyana min hem li ser vê qeyd kiriye li Hewlêrê. Li kîj gerekê mayî me li asayîşa hemşka qeydê min heye. Got ne nabe, ev wereqê UNê ne tiştekî îkametgehê ye. UN nikare cihê rûniştinê, daniştinê ji we re bide, ancax dikare were alîkariyek madî bikare bike. Yanî ku UN dezgehekî xêrxwazî ye, tiştek dî nîne. Çi qîmetekî wê li ser vê derê nîne tiştekî wisa bo biket. Eger mafê daniştina Hewlêrê bît em biryarê didin. Ê min got çare got gere îqamê tamam îqame jî min got li destê we ye çarekê lê bikin tamam got de baş e. Min qest kir yanî min goman lê kiribû ku yê çekdar hatin. Min goman kir min jî got ez hêcet bizanim ka mesele çi ye. Nûnerê HDP'ê heval Hikmet jî li ber derê benda me bû ji xwe. Min got ka ez derkevim hêceta cigarê ka eva wê çi bêjin. Min qesta derî kir xwe li milê min dan. Ez zorê girtim kirime jor ve û gotê bibin. Em înane ber derê daîra îqamê cemsekî reş li wê derê bû. Camê wê reş. Ez bi zorê kirime tê de mindalên min jî înan. Ber ku mindal jî li gel min bûn min neşiya tiştek jî yan dengê xwe jî bikim çunkî ditirsiya. Wala bi gef û tehda û heta ke seyterê dugelê emînan li rê de yanî diyar bû yekî Tirk bû sayîq gotê carek dî bê Hewlêrê wellahî dê me jî te belav kîn dê çavê te derêxîn. Du sê caran min qest kir biçim nav seyterê li gel berpirsyarê wê derê baxivim hêj dûr ve gazê min kir Gotê hîç bi nî min ve newere, biryarê wezaretê navxweyî ye sed rojî dî li wê derê bî, ew mindal ji li wê derê bimirin, gotê derbazî vir e xîna bî. Ji xwe serê sibê dema em ji mal derketibûn Hewlêrê germ bû, me cil jî nekiribûne ber mindala. Cilê xwe min xistin min dane hevala xwe û mindala. Dîsa em temaşe kir îdare nakin. Me li ser çapemeniyê bangawazî kir, me got qe çûna yanî yanî wê gavê di wê histiyariyê de bûm min got ez ev bangawazî bikim yanî temam xelkê me yê başûrê yê bakurê Kurdistanê ji xwe di we'zê me de ye. Natane tiştekê bike. Ez jî her weka min penaber in neşên binî me ve bîn. Bes min got qe çûne be li başûrê Kurdistanê jî her niha kesekî ku li vê we'zî nerazî be Yê ku mafê mirova biparêze. Heq û hiqûqê însanetiyê biparêze, rewşenbîrek, siyasetmedarek, çalakvanek medenî wê heb nî me ve were. Yanî bi ew mabestê min bangawazî kir, wele heta nehî şevê wê derê mam, kesî nî me ve nehat. Ê min dala jî berda giriyê, serma bû ji xwe ew rojê de heta niha jî hê sax nebûne. Ew çaxê em neçar ma hatin bo rexê Silêmaniyê ve. Em hatîn rojê 24 ê were jî ez her Yuena Silêmaniyê diçim û têm ku çareseriyekê peyda bikim. Heta vê gavê Yuenê hîç çareseriyek nekiriye. Bes ew ê dike. Me mijûl dike. Yanî em min çûm min çadir li ber derê wa dana. Giliya min li asayîşê kirin, asayîşê hat çadirê min ra kir. Asayîşê got ji bo ewlehiya te nabî tu li çadirê bimînî. Ewa jî soz dan gotê em ê her tiştê te hel bikin, daxwaziyê te çi be em ê bikin bi şiklekî fermî em ê sedema ji qedepê bixwazîn. Eger li ser Hewlêrê nebe, li ser Bexdayê, li ser Bexdayê nebe, li ser cihên cudatir em ê bikin ku em bizanîn ka çima ev neheqî li te hatiye kirin. Bes bi gotinê maye. Heta vê gavê we diyar e her tiştê we bi gotinê maye. Yanî em jî di wê şiklî de xwedan biryar in ku hetanî ev mesele di aliyekî fermî de UN hesabê nepirse ez dest ji mafxwastina xwe bernadim. Yanî em hatine vê derê mesela em xanî digerin me xanî peyda nekiriye. Niha tiştê me mala me hemû li Hewlêrê maye. Em nikarîn biçin mala xwe bîn. Destûra wê jî hêj nehatiye danê. Destûra wê qedepe wê destûrê bide ku ez cilê mindalê xwe ji Hewlêrê derbixim bînim hêj tiştekî wisa nîne. Yanî ev UNê got em ê serlêdanê bikin ku bikarî tiştê xwe ji ji Hewlêrê tiştê te bê te hêre. Bes em kefaletê nakin tu biçî Hewlêrê. Min got kefaletê nakin ez çawa biçime Hewlêrê bo tiştî nandinê. O zaman hûn ê bînin. Eger bikarin bînin. Xwe diyar e heta vê gavê yanî hevsengiyek navbera we û qedepê de jî heye. Yanî ew jî naxwazin ew hevsengî di navbera we de xirab bibe. Bes ez jî xwedan biryar im heta ku di aliyê fermî de Sedemên vê neheqî û zulmê li min û zarokên min hatî kirin neyête destê min, UN li pêşberî min neke, em dê her li hemberî vê nerazîbûnê xwe nîşanî din. Pêşiya min dixwazim bo gelê Başûrê Kurdistanê tiştek bêjim. Yanî em her çiqas desthilatdar Cudabendiyê bêxine navbeyna me jî em birayê hev in, kurd in û xwedanê vê axê ne. Ew neheqî û zulma ku li me tête kirin gereke pêşiyê ew dengê xwe li hemberî rakin. Yanî kesek li başûr de nîne. Wela ev heyvek e, em di vê wezê de ne me hêj yek însanê başûr nedîtiye li ser ev wezî nerazîbûna xwe nîşê da. Ev jî tiştekî gelek miro têşîne. Yanî niha yê dîtir miro dizane dijmin e. Li gel dijminî Miro dizane ew miro nayişne bes tiştekî eger civakê de bêdengî hebe ji xwe dijmin wê her tim li ser gel de were.